Yani şiara me İsa'la ve tevgerejine nazat şiara em be berxwadan azat bin civaka demokratik duhunun me şiara ki bir şekli diyar kır. Çima yani aslında şiara ku em her salda heşta darê da diyar dikin aslında xetameya çalakîn ev salib çek temsil dike. Ne tane de pevajên heştê nadarê da yani 2028 da em li ser kîjan esasê çalakîn xwe jî xebatên xwe berdewam bikin ew diyar dike. Taybetî me îsal xwest ewa berxwedanê derxin pêş. Peyva berxwedanê aslında em derxin pêş çima yani wekî ku tê zanîn hani gelê Kurd jî jinê Kurd jî bi berxwedanê xwe aslında destkeftîn ki îro em dikarin behs bikin hemû bi berxwedanê xwe girtiye û heman demê de em bêjin meyekî derbasbûyî de yani ketina 2026 ve êrişîn ku li ser Bakurê Sûriyê Bakurê Rojavayê Sûriye aman demê de Rojavayê Kurdistanê hatin çêkirin de yani berxwedanê ku gelê Kurd li pêş xist li her alî cîhanê berxwedanê ku li pêş ket me dît aslında dikare parastinên şoreşê jî bike û heman demê de destkeftên mezin jî bi dest bixe. Em dizanin yani ev xeterê hêjî derbas nebûye aslında di pêşiya gelê Kurd de di pêşên jinên Kurd de heman demê de jinên cîhanê de wek nasnameyê jin jî gelek xeterin û ev xetere ancak bi xeta berxwedanê dikare were pêş bixe û ev jî li ser esasa avakirina civaka demokratik ancak dikare pêş bikeve. Bo wî şiara me îsalda me yani wateya berxwedanê û em bêjin giringiya avakirina civaka demokratik de me xwest em çalakiyên xwe pêş bixin. Yani ya rast bi deklarasyonekî em nikarin pirsgirêkên xwe û çareseriyên xwe hemû berfirehtir bînin ser ziman. Lê îsal çend xetên bingehîn hebûn ku me dixwest em bal bikişînin servana. Yekemîn di cîhanê de wekî ku tê zanîn yani pergala modernîteya kapitalîst rastî jî êrişên xwe li ser nasnameyê jinê îro hin kurtir kiriye. Yani heyîna jinê hatiye ji xwe bêwate kirin li ser bedena jinê polîtikayên ku li ser bedena jinên tên avakirin wek dozên Epstein ku dema dawî da rojeva cîhanê jî gelekî bandor kir. Mesela evana rastî ne ku her welatêk de cuda cuda an jî her cinek cuda cuda rastî qirkirina cinsiyetê ev polîtikayekî gerdûnê aslında cîhanî hatiye avakirin û êrişekî sistematik em rûbirûne. Yani xetê ya herî giring bo me ev bû yani qirkirina jinê polîtikayên qirkirina jinê çine û me xwest em balê bikişînin ser wî. Lê bi vî vê girêdayî yani rojevên me resen henin di heşta adarê îsalda mînak wek êrişên li ser rojava yani şoreşa rojava wek şoreşa jinê em bi nav dikin û em bêjin me ku me derbas kiriye de êrişên pir ciddî li ser axa rojavaya bû li hember vî jî rihek neteweyî aslında derket pêş. Me xwest em îsal yani yekîtiya gelê Kurd da jin dikare rolekî çawa bilêze em wek jinên Kurd li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê em dikarin rolekî çawa bilîzin me evî hinek din xwest bigirin dest û vê rihê da divê hemû xebatên xwe da vê rihê hinek din xurttir bikin. Xalekî din divê pêvajoya pir girêdayî ye hûn dizanin di dema dawî da li ser paradigmaya netewa demokratik êrişên pir xeter henin. Yani li ser medyaya dijital êrişên pir hem bizanebûn hem bi destê em bêjin merkezek de aslında hatiye tê rêveberin. Servan êrişan jî me xwest em balê bikişînin û îro herî zêde ji bo me girîng xwedî derketina vê paradigmayê ye. Yani qasê ku em bêjin aliyê gelê Kurd da ji bo jinên Kurd yekîtiyên netewî girîng be he qas jî evî demokratîze kirin. Yani bi paradigmaya netewa demokratik, bi paradigmaya azadiya jinê û bi paradigmaya hevre yani biratiye gelan aslında me xwest em bigirin dest. Xuşku biratiye gelan em bigirin dest. Vana xalên pir bingehînin ya rastî jî. Heman demê de ne tenê ji bo îsal hemû xebatên me yani li ser kîjan xetê wek çareserî em kîjan xetan datînin ev ji bo me pir girîng bû. Yani kuramên ku wek em bêjin li ser zanista jinolojî pêşketiye
قرامê ku hevjiyana azad zilamtî guherandin zilamê serdest ra tekoşîn kirin û jiyanekî bi vî şeklî ava kirin vana jî mesela girtina dest bo me pir girîng bû evana tevahî yani kîjan çalakî be yani çi çalakî be çi civîn be çi atölye be em li ser van esasan dixwazin heştê adarê plansaziyê xwe li dar bixin yani di destpêkê da wek nasnameyê jin naskirin heyîna jin bingeha xwe ji ku derê digire êrişîn ku li ser rastiya jinê çi ne wana de şifre kirin heman demê de wek jinên Kurd rihê yekîtiyê rastî jî xurttir kirin û vesîlekirina em bêjin yekîtiya netewî ava kirin da rolekî girîng lîstin ama bi vî ve girêdayî paradigmayê ku Rêber Öcalan li dar xistiye xwedî derketina vê paradigmayê pir girîng e elbette bi van ve girêdayî hûn dizanin ev salekî ye pêvajiyekê li Tirkiye tê meşandin pêvajoya işte aştî û civaka demokratîk tê meşandin ev jî ji bo me di xebatê me da bingehekî pir xurt e em dibêjin yani her xebatên me bibe vesîle ku ev pêvajo bigîje encamekî azadiya fîzîkiya Rêber Öcalan em bi dest bixin wek jin talebên me yên sereke evin wek aktorekî em bêjin divê pêvajoyê da Rêber Öcalan aktorekî pir girîng e û bi van ve girêdayî yani civaka demokratîk jî li ser hîmên azadiyê jinê em ava bikin ser vê esasê ez dikarim bêjim yani hem deklarasyonê da hem qeta me ya çalakiya îsal da van xalan girîng dibînin yani heştê adarê îsal da me xeta xwe ya çalakiyê ne tenê esasekî wek pîrozbahiyê girt dest yani çimaye ji ber ku xeterîn ku li ser Kurdistanê hên jî ortê ranebûne yani gelek xebat dixwaze gelek ew xeta berxwedanê ku meha çilê da me dest girtibû hewce dike ev reh xwe berdevam bike hinek din jî bilind bike bo wî em bêjin çalakiyên xwe yên îsalê me ser dû lingan hinek din girt alî ki em bêjin aliyê xwe zanekirinê da yani jinan hinek din jî ronîkirinê da em xebatê xwe berdevam bikin yani li her mal bigirin mehlan da gundan da bajaran da navçan da em ê wisa pir berfireh atölyên xwe li dar bixin yani di van atölyeyan da wekî min got hani penaseyê jin çi ye jin çawa dikarê xwe nas bike dikarê pergala xwe çawa ava bike û xwe rêxistin bike de em ê nîqaşên xwe berdevam bikin lê xalên din da jî li her bajar û navçeyan da em ê bi meş aslında divê pêvajoyê pêşwazî bikin dervê vana jî şeş bajaran da wek navendî em mîtîngên xwe li dar bixin yani di yekê mehê da li Nisêbînê em ê startên xwe yên mîtîngê bidin starta xwe yê navendî jî em di 22 Sibatê da li Qoserê startê xwe yê navendî bidin lê mîtingê me di yekê Sibatê yekê adarê dest pê dike li Nisêbînê û di 2 adarê da li Bazîlê heftê adarê da li Êlihê di heştê adarê da jî wek em bêjin fînal mîtingên fînalê li Pirsûsê Wanê û Amedê em ê li dar bixin û li wir da jî hemû talebên xwe van mîtîngan da bi awayekî herî xurt bînin ser zimun yani em dibêjin ev pêvajoya avakirinê ye ne tenê pêvajoya çalakiyê ye em dizanin ger civakekî an jî jin xwe bi rêxistin nekin parastina xwe aslında xwe parastina xwe bi rêxistinkirinê xurt nekin tu destkeftî xwe namîne bo wî ez taybetî ji bo îsal dibêjim yani bi ronahiya jinolojiyê bi zanistiya bi hevjiyana azad wek jinekî azad werin tevlî atölyeyan bibin werin tevlî çalakiyan bibin û herî dawî jî em van mîtîngan da rastî jî jin çi dixwazin jin jiyanekî çawa dixwazin em bi hemû rengên xwe yani bi olên cuda bi baweriyên cuda bi netewên cuda hemû rengên xwe em carek din nîşan bidin ku gelê Kurd jinên Kurd taybetî bêjim çi dixwazin jiyanekî çawa ava dikin û di wir de seknekî çawa nîşan didin bo wî ji bo her jinekî ev dibêjim gavekî girîng be û ez jî tevlî ez jî bank dikim ku hemû jin werin bi me ra hemû xebatan de û çalakiyên de cî xwe bigirin.